Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba em dilê were te. Qurbana va çemê Diyarbekir. Dil kemnele le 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 Aqlel berfelekeye Dil kem evdale khudem go berfelekeye Ay hine esbabinin zinadenin serkeleke Ay bele seydike mübrin dare Ay xodeki hune bibine bajare ve zılxete. Berina seydik emnele le le Derbavet fekeye Berina delale dile min go derbavet fekeye Ay ditina minu seydik min çuruca kıyameti Ay dera beseydik o seyde vano mi gu piçuko tifalo deng bejo bilur vano Ey şalo şapey Ey delale bergüze van eryano. Khani keseydik emne Ay le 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 Pişta cuye Khani ke delale dile min am gol pişta cuye Ay beleyru seruce seydik mizavaye Ay xodeki hune bibine ve şerşüye Ay seydik mizavaye Ay delale hune bibine ve şerşüye. Ay belê delalê dilê min birîndar e. Hûn ê bibine bajarê vê Zaxoyê. Ay dera be seydiko seydevano min got piçûko tifalo dengbêjo bilûrvano. Ey şalo şapê. Ey delalê bergizê van êryanoy Ay belê min got babê te kor bibê Ay delalê her du çavanoy Ay belê babê te çawa herê nava her du dizeryanoy Ey dera be seydiko seydevanoy. Xanî kesek dike min e le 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 Pişt min ziyefte ye xanî ke delale dile min a min got pişt min ziyefte Ay belê min got deryê û dê li min vedin aliyê vê qubletê. Ay belê dot mama reven tê derûniştiye weke hûrikî vayê ji cinetê. Ay pîroz û bimbarek bê. Ay delalê çiqa cilgê bîkaniyê li bejna te tê. Ay belê derave vê sibekê giriyê teyran û tuwarê serê çolê. Ay delalê halikê min û te tê. Ay derave seydiko seydevano min got biçûko tifalo dengbêjo bilûrvano. Ay şalo şapê. Ey delalê bergizê vanêryano. Spas. Ne ez ê spasiya te bikim. Cemawer û temaşevan wê spasiya we bikin. Destê we sax be. Bawer bikin berî ku ez dest bi xeleka xwe bikim her perçeyek got got tevzînot ketin laşê min de. Destê we sax be, hestê we jî sax bin û bi xêrê hatin. Temaşevan û guhdarên Radyo Bûyerê Fêm xelekek nuh ji bernameya Milk û Saman. Milk û Saman bernameyeke hunerî ye. Hunermendê me, dengbêjê me hazir dibin di hundirê vê stûdyoyê de tûrkê xwe li ser vê masê ji bo we vedikin û em hem jî strana ji wa dibihîzin. Destê xwe din ber guhê xwe û stranên berê ji bo temaşevan û guhdaran dibêjin. Hêviya min ew e ku cihê razîbûna we be ev xelek û ev strana ku hat gotin bi xêratina we dikim guhdar û temaşevan. Hûn li bûyerê fêm guhdar dikin li ser pêla 103.5. Bajarê Qamişlo û derdora wê anha û bi şêweyekî zindî li me guhdar dikin. Hem jî yên li dervî welat jî li ser weşana zindî jî silavê me ji we tev dare li ku bin. Silavê me ji we re hene. Hêviya min ji we heye ku em ji vê şevêrka xweş bêpar nemînin. Lînka programa me parve bikin ji bo dost û hevalên we jî jê bêpar nemînin. Xeleka me îro me ji ji kezeba kulturê kurdî, ji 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 bêhna Çiyayê Cûdê, ji ava Dicleyê, ji deşta Hesina, ji devera Koçera, ji her devera Dêrikê, ji Cizîrê Me wisa gurzek ji gulan me dayî hev û dengbêjê me ji îro wê ji bo we gurzek ji stran diyarî we bike. Hêvî min ku bi dilê we bi. Bi xêratina mamoste, dengbêj û hunermend Xalid Dêrî dikim, serçava hûn hatin. Spas serçavan, em jî pir keyfxweş bû bûn mêvanê bernama we. Em bi hêvî ne em ê bi hev re şevek xweş derbas bikin. Spas dikim. Serçava hûn hatin. Ekîb û xortên û muzîsyenê hevalê me jî hazir in li ser bilûrê Mamoste Muaz xêratana te jî dikin û li ser tembûrê jî Mamoste Îmad ew jî hûn bi xêrê hatin her du amûreyên xweş wilo bêhna berê jê tê. Bi rastî wilo hunerek afirîner tê de heye yanî. Her du hevalên min li pişt kontrolê jî keda wan ji bîr nakim Arîn Opalo, Hîloz jî. Dîsa jî dibêjim wan bi xêr hatin, bi xêrhatina mêvanê xwe bikim. Ez îro ez gelekî kêfxweş im. Mê wilo tiştekî baş guhdar bikin. Ez dîsa ji wir dibêjim hûn poşman nabin, heger hûn lînka programê parve bikin wê dost û hevalê we gelkî ji we memnûn bin. Xeleka me dest pê kiriye, me bi strana Seyîdik Seyîdiko ez bawer im ne? Min berê ji ji hunermendekê di jî guhdar kiribû ez bawer im nizam heger ji Fadil bijî heger ji dê ji me re behsa vê vê stranê bike ev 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 perçê ku te gotiye. Ev Seyîdiko rosta Fadilê Cizîrî jî gotiye pir hunermendên dengbêj gotine. Seyîdiko di bûyera wê di herêma Botanê de çêbûye. Seyîdiko wê demê dizewice. Dibe zava. Berê demê berê de demê yekî dibû zava wek roja îro çawa diçe şehr el esel. Diçe şehr el esel piştî zavatiya xwe. Wê demê bi nêçîrê xwe isbat dikirin nû ve ez jî heme û ez kêr têm bizewicim. Piştî zewaca xwe diçûn nêçîrê tey du roj sê roj êdî nêçîr dikirin. Tey dawet dêwa jî wê demê sê roj bûn heft roj bûn ew dikirin. Ez bawer im di rojên daweta wî de daweta wî xilas bûye êdî. Wan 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 çend roja de ne. Seydiko jî sibehê radibe ser xwe diçe dixwaze nêçîrekî bike, paskûviyekî bikuje. Mesela mêvanê we tê ji bo kanîge gundê we heye, Seydik jî diçe ser wê kaniyê cilê paskûvî li xwe dike. Cilê paskûvî li xwe dike ji bo paskûvî tê ser kaniyê avê ve dixwe ji bo jê nereve bêje ew jî paskûvî ye ji bo nêçîra xwe bike. Êdî paskûvî çû ser kaniyê zû. Dayika Seydik jî sibê zû rabe ser çi ser kaniyê ji bo ji xwe re avê bîne. Avê ava kaniyê ji tê ji gund jî av ji xwe re ji kaniyê digirtin. Dayika wî jî diçe dibîne Paskivî li ser ew ye. Paskivî Seydik dibîne. Tey cilê paskivî li xwe kiriye. Tê ji bo vê Seydik re bêje bêje paskivîkî mezin ê ser kaniye were em biçin êdî ew ji bo nêçîr bikin. Ew jî tifenga xwe digire diçe davêje li Seydik dixe. Diçe fekî Seydik e. Zavayê çend rojayî. Fekî Seydikî ya kurê wî hatî kuştin. Êdî ev stran Ê wê ev e, êşek pir mezin e. Belê rast e. Babê Seydik êdî li ser Seydik dibêje. Ev stran babê xwe dibêje. Bab xwe dibêje. Bab li ser kurê xwe dibêje. Dibêje babê te kor bibe ji her du çavan û. Di naveroka gotinê de. Çawa here nava her du di zeriyan û. Teyt ew jina wî ya di duye tîne Seydik. Êdî çîroka wê wisa ye. Çîroka wê pir xweş bû bi rastî min meraq kir ez nas bikim bê çawa bû. Dest xweş welayî. Mamoste Xalid tê naskirin ku yanî şopînerekî wilo di aliyê hunera kurdî ya resen folklorê kurdî baş şopîne çîroka wî jî nas dikim. Çîroka Memê Ala yanî Memo jî ez bawer im nêzîkî wê jî di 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 naveroka wê di stranê bi xwe jî tê diyarkirin. Ew jî em ê rojekê înşallah li ser wê jî biaxivin. Bi xêrhatina we dikim careke din em ê tiştekî din ji we jî bibîzin lê ez bawer im wê wê ev tembûr alîkar bi te re. Fermak ev jî dibe. Ev jî Tamam baş e. Em ê stranekê din jî we bibîzin em dixwazin dema me gişî bi strana here hem jî tiştê ku balkêş hebe mamoste Xalid hûn ê biaxivin li ser. Ka bê we çi hez dikî ji guhdaran em ê diyarî we bikin. Em stranek li ser şehîdan. Belê kerem bikin. Em bêjin. Ka ew tembûrê ez bawer. Xêra xwe. Ez şaş bûm ne? Tu ne şaş ez şaş bûm. Tişt nabe. Herekî kokeke dûzaneke xweş e. Ala Kurdanê, ala Kurdanê Kesk û zer bi te ra Ala Kurdanê, xemla Kurdanê. Xemla Kurdanê. Gule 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 gula buharê Gule gule gule. Ber bi pera ala Kurdanê, ala Kurdanê. Kes gozer bi pera xemla Kurdanê, xemla Kurdanê. Her bijî destê we sax bin, hestê we jî hebin. Spas ji bo te. Ez ê ha tembûrê jî deynim vê dê. Ev stran jî êdî li ser şehîd e, li ser. Gotin, awaz, hûn dikarin ji me re bibêjin? Ew hevalek dibêje, wela min navê wî ji bîr re kiriye. Belê. Li ser heya xiyanet jî tê de kar tê karin. Navê Memo Zînê û çîroka wê jî tê. Mînakê jê tînin belê. Kêfxweş im îro hûn li vir stûdyoyê hazir in. Mamoste Xalid destê we jî sax be û ekîba muzîkê jî. Bername me dîsa jî tînin bîra guhdaran ku Milk û Saman her heftaneyî roja sêşemê ye. Saetekê em dibin mêvanê we înşallah mêvanên sivik bin di şevbêrka we de. Yên li dervê welat, yê li hundirê welat em bihêvî ne ku hûn kêfxweş bin. Min strana ji mamoste Xalid Dêrik dibihîzin jî, kekê Muaz û Îmad jî hazir in. Em îro du Îmad in. Îmkanî bi me re nabin. Destê we sax be. Minekî li ser kar û xebatê we yî min li Dêrikê û kan hûn Ez bawer im hûn bi komekê re kar dikin, hûn di endamek in. Hinekî ji bo guhdara û temaşevanan jî yê me hûn dikarin biaxivin kerem bikin. Ji xwe ez endamê Koma Cûdî me. Em Koma Cûdî jî ji 12 kesan pêk tê. Maşallah. Silavê me ji endama tev dare. Spas, silavê min jî ji hemû hevalên me re. Endamên me, koma me komekî di salên heştiya de hatiye avakirin. Kevn e. Berhemên şehîdan e. Êdî ev kome ji heştiyan heya roja îro hatiye her meşiye. Belkî demê de hinek wisa zehmetî, astengî ji cî re çêbûye. Rawestandin carna jî çêdibe erê. Ema dîsa jî maye li ser lingê xwe. Em timî xwe wek Şexs tek teke kes em wisa xwe nadin pêş ji ber ku em endamê komê ne. Ev ê carna jî tê xwestin yanî her endamekî komê jî êdî di şexsê xwe de giraniya hunermendiyê bizane, giraniya hunerê bizanibe. Gerek e derkeve bernama. Dema ku kom Ji her endamekî komê xwe ji xwe razî bi wek hunermendek Temsîla wê komê dike. Wê bikare bi komê serkeftî be. Dema em bêjin em bêjin em kom in em deh kes in mesela ez barê xwe baş ser hevalê xwe yê dî baş ser hevalê xwe koma me lewaz bibe. Ha ji bo yekê em hinekî wisa giraniyê divê yekê her endamekî gerek e di milê xwe de taybet di milê folklor de xwe pêş bixe. Çanda xwe nas bike, çanda xwe ya resen nas bike û xwe li ser wê perwerde bike û xwe pêş bêxe. Em bêjin meselen em endam em endamê Koma Cûdî taybetmendiyê me ji komên dî çi ye? Meselen em stranên demekî tenê nabêjin. Em ê demekî jî ji bo merhelê jî em dibêjin, ji bo şoreşê jî em dibêjin. Ema giraniya xwe em didin ser folklor. Ji ber ku koka mirov ser rabî, mirov wê baş nezanibe. Bingeh folklor e. Yanî her kes dikare ji xwe re stranekî ji bo demê bêje û Belê. Bi rastî Koma Cûdî berhemên pîroz ji yanî weşandin van salên dawî de jî û hem kedek baş dike yanî ber bi çav jî û hêviya serkeftinê ji wan dixwazin. Spas. Mirov bikaribe meselen dîroka xwe nas bike, Erê. dîroka xwe, çanda xwe nas bike û roja xwe ya îro jî nas bike. Çi çêdibe, çi naçêdibe mirov hev ve bide girêdan. Belê rast e. Mirov bikaribe meselen Em bêjin bûyerên niha çêdibe, tiştên niha çêdibe, mirov bikare hunerekî wisa paqij girê bide bi awazên mesela em bêjin dîroka xwe yan jî mesela bûyerên berê çêbû mirov bikare bi hevdu ve girê bide, mirov bikaribe mesela tiştek nûjen derxîne. Hunerek nûjen, hunerek xweş. Belê. Yanî niha em bêjin bêtir xwe hunermendên vê demê Bêtir erebêst dibêjin, bêtir meselen çanda ereba ya tirka yê he dibêjin. Tu bînî rastiyê çanda me çanda herî zengîn e ya herî kevnar e ya berî 12000 sal ev çanda heye her kesî ji me diziye. Em em karibin meselen wê çanda xwe wê zengînbûna çanda xwe wê wisa nûjen bikin. Ji nû ve vejînin berê. Bi rastî hûn karekî baş dikin yanî Cihê hêviyê yê û madem kî komekî wekî Koma Cûdî heye tirsinê ser hunera kurdî. Em me me gotibû em soz din guhdara ku em bêhtir derfeta baş em bidin yanî strana. Bi xêratina we tev da dikim yek bi yek van tev dijî nameyên we em dibînin. Bêhtir em dixwazin strana bîzin. Ka bê mamoste Xalid û hevalên me jî çi hazir kirine diyarî we dikin. Çi çi hazir kiriye em ê lê guhdar Çi me re hazir kiriye? Payîzokê ya. Payîzok kala. Payîzokê. Piştre tu ji me re ser hinkî biaxivî ji bo guhdar jî e. Tamam. Eyle vatira payzukil me'avedan Egi xudin ezil ezabo Eyle mine nekri karo bar her seme zivistan elemno Hewale corit gaze jimje jimorane Deşta Jerit gaze tabi gire şehir barane Eyle kurgi seden gali keçi gidi gir gazi telmalin elmalo Eyle hatta var var koze mervare bahare te deyne keşevro pede mehale me barkire dayne servar var koze zivistane. Eyle bilaj xêreka xudê raz evdalê xudê vadîgî vadîgî pûrê Mijber hewtê natajî tolê Mehmed begê xavit ve hewrga kefir zemanê. Eyle mino Ey de rabet kez yo sore Hey la malamne Hay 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 Eyle dile me'avedan Leki xudi keti berheml velaye Eyle iro sere se şevan u se rojane Bejnika bilinde mani suri guli Çave reşu bele girti bu ta elemino Hüne Rabin beraneki binen Eyle bikin xiraşi Abdülkadir Eyle Şeyh Ahal Begda elemino Eyle belki ji bejnika bilind Demani suri guli ji çave reşu belek ji hazır u godareke fereceka şefayê Eyle mino Ey de rabet xizim şuri Hey lal malamne خود ندین موزن نهاره ایلین مع عبدال خود نگرین سر تدیران و مزیفتان نگین حمیل مشیر دیره. هنه من بجم کشکی فلا و جم قوالکی جم علمکی جم ملاکی مسلمانا. ایلیت نویشتیاش منو بجنکا بلند رچنک حمی مکران و سیره. ایلی سال سال هفتانه برو سال کاشتی دچه. از عبدالگی خود بندوار کوپگی میره پیس مرتاده بر بورم. ایله منو. ای در رابطک از یو سوره. هی الان مالامنه از عبدالکی. Felekî xwedê çendî nazik im nazdar im Eylê li ser 44 nazelîna Ez ê niza naziyê xwe li kê kim li min oy Eylê dayikê re benê min e dê ez ê li dê kim. Min e babe ez ê li babê kim. Ez ê biçim serê hewalekî bilind bisekinim. Her destê xwe raberî xwe dê kim le min o. Çêvkim vî zalimî zalim dê babî darekî zendanê min î zîhine dabû. Eylê gustîrkê min ê qîmetî tiliyê min şikandin xizêmî zîvî bêvilê min firandin. Ez evdalekî xwedê nizanim piştî vî qasî girêdana qereqoçigî çi terzî çi lewnî girêdim. Eyle min o lo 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 Ey de rabe te geziyo sorê hêla mala min ê. Spas. Tew tew ez bawer im nagerek temaşevan giş vê bêjin. Destê we sax be. Ji me re bêjin bê ev çi bû ji bo guhdar jî hinekî. Te dît hunera Botanê hinek taybetmendiyê wê hene. Em bêjin rengên strana hene. Rengên dengbêjiyê wê. Mesela payîzûk hene, serêlî hene, heyranûk hene, birûte hene. Evana hemû çeşîdê wê ne. Vêca ev payîzûk Li ser dema salê ye, li ser payîzê bêtir. Ji navê wê diyar e. A, li ser jiyana koçertiyê demê diçûn zozana, demê dihatin deştê, bi wan re çi çi dibû, çi nebû, xweyîkirina xwedîkirina heywana bû. Êdî tiştê wisa bi wan re derketin. Payîzok li ser dema salê ya payîzê ye. Teyît hinek trajediyê wê jî heye. Teyît payîz û xwe hinek wisa xemgînî tê de heye. Bêtirî xwe li ser wê ye, li ser demsala payîzê ye. Pir xweş bû. Ev jî agahîk baş bû me ji we nas kir. Ji xwe yanî em bêjin ji xelkên deverê tim û tim mirov agahiya ji xelkên wek devera wan destê we sax be. Pir xweş bû wellahî. Em mamoste Hacî jî silava ji me re rê dike. Silavê me ji te re hene li ser weşana zindî. Kêfxweş in îro tu jî li me temaşe dikî. Silavê we jî jê re hene. Vay ew jî silava ji we re dişînin. Gelek temaşevan li me guhdar dikin. Yek bi yek em silava ji we re dişînin tev de. Kêfxweş in ez bawer im. Derfet tune yê Omer Dêrik jî silav ji bo te ji kekê Delal. Mamoste tu ji me re stranek nabêjî? Wellahî na, ez dibêjim bêhtir derfetê bidin we bêhtir em dixwazin tiştekî ji we bîzin. Î ji nihayê ca mamoste dixwazin tiştekî yên ku wilo bi ritim bin, bi wezin bin, herekî bin, yên. Em straneke xwe bêjin. Erê wellahî kerem bikin. Sariya bêjin. Ah kerem bikin. Sebra dilê min sariya te nabînim nav zeriya Sebra dilê min sariya te nabînim nav zeriya Benda te mam dil heliya zi benda te mam dil heliya Wa çavreşê wa sariya Benda te mam dil heliya zi benda te mam dil heliya Wa çavreşê wa sariya Wa çavreşê wa sariya. Evîna min û sariya wek ava tê ji kaniya Evîna min û sariya wek ava tê ji kaniya Weke gulên li ser çiya rewşa seyran û şahiya. Weke gulên li ser çiya rewşa seyran û şahiya Wa çavreşê wa sariya Wa çavreşê wa sariya. Îro daweta gundiya were destê min sariya Sibe daweta gundiya were destê min sariya Xemla govendê û zeriya biska berde serwariya Xemla govendê û zeriya biska berde serwariya Wa çavreşê wa sariya Wa çavreşê wa sariya. Wey xezala li beriyê çavên reş rû çi spehiyê Wey xezala li beriyê çavên reş rû çi spehiyê Lê bi tenik bejna bilind bê min şirîn wek mûm û pind Lê bi tenik bejna bilind bê min şirîn wek mûm û pind Wa çavreşê wa sariya Wa çavreşê wa sariya Sebra dilê min sariya Te nabînim nav zeriya Sebra dilê min sariya Te nabînim nav zeriya Benda te mam dil heliya Zi benda te mam dil heliya Wa çavreşê wa sariya Wa çavreşê wa sariya. Spas, hestê we jî sax bin û destê we jî sax bin. Kêfxweş in îro yanî em stranên cûr û cûr yenî hem jî yên demikî hem jî niyê şoreşgerî hem jî niyê floklorî. Hunermendê me Tûrkî tijeyî em çawa wî biweşînin wê ji bêrîka wî stran û dîrok û gotin û şîrovekirin. Mamoste Luqman Mûsa êvara te bi xêr be ew jî li me temaşe dike silava ji we re jî dişîne. Kêfxweş im îro hûn jî li me temaşe dikin cê şanaziyê ji vir hetanî Bolatê ku tu lê silavê me jî ji te re hene. Çi kesê li me temaşe dike ez yek bi yek bi rastî gurzên gula diyarî we dikin yanî hem kekê Elî tev di jî spasiya we dikin hem jî Em jî silavê xwe ji we re dişînin. Her hebin destê we sax bin. Em me got îro em dixwazin ji mamoste Xalid têr bibin ji dengî wî û hem jî Yani tiştên hene balkêş car caran mirov çîroka wan nizane, devera wan hinekî zengîn e, cureyên wê hene em dixwazin çi li cem wî hebe îro, çi agahî li cem wî hebe îro ji me û temaşevanan re bibêjî ka çi li devera wan yanî bi rastî ji çiqasî em dûrî herema wan e yanî ji hezkiriyê wê Rengê stranê yanî car caran hevalekî min hebû min stranên digotin digoya wela ez ez ji wê deverê me me ev stran nevîstin te ji ku ez ber kirine yan ji hizkirinekê mirov dema hiş tiştekî bike bêguman yanî tê de afirîner dibe. Îca beşên din ji xêrî tiştên ku we gotin heger hinekî din jî li ser wan û ji me re biaxivin çi çi beşê stran hebû mamoste Xalid? Niha Ez bêm wek coxrafî herêma Botanê. Ez ji te re bibêjim girê nav Botanê de Dêrik jî girêdayî Botanê ye. Hinek taybetmendiyê wê coxrafiya wê milê civakî de milê çandî de. Niha ji xwe Botan em karin bêjin wisa ji Cizîra Botan bigire wisa biçe heya milê Gabar Sêrtê, wisa were Şirnex, were Colemêrg, Gever, were Silopî, were Zaxo, Hetanî Zaxo jî. Heya Zaxo jî, were Dêrik. Wisa ev herêma Botanê jê re tê gotin. Allah, îmara bûn. Ev coxrafiya xwe di karî bêjî di dilê Kurdistanê de. Yanî li wir wir jiyan dest pê kiriye li serê çiyayê Cûdî. Şaristanî bû. Şaristanî li wir dest pê kiriye û li wir jî em bêjin ava Dicle, ava Hêzile, ava Xabûr e di nava wir re derbas dibe û em bêjin coxrafiya wî jî çiyan e, deşt in. Her tişt lê heye. Her tişt lê heye. Û em bêjin çawa Di çima me got dilê Kurdistanê yanî dûrî ereban e, dûrî tirkan e, dûrî farisan e yanî ji her sê mila de jî em bêjin bandora wan di milê çandî de lê nebûye. Mesela em bên em bên bêjin Hesekê yan Hesekê yan Qamîşlû wa ereb zehf ketine nêv de. Asîmle asîmle bûye. Yanî di milê ziman de di milê çandî de em bêjin em bêjin gelê me hinekî hatiye Asîmlekirin. Di milê em bêjin Bakur de jî tu werî Amed, tu werî Batman, tu werî milî ve li wir de jî bandora tirkî, zimanê tirkî pir lê bûye. Li wir de jî asîmle çêbûye. Em milê ereba de jî em bêjin tu werî berî tu bigihê Zaxo, em bêjin tu bêjî tu bêjî Hewlêr an tu bêjî milê Mûsil an milê Şengilê we erebî dîsa bandora xwe lê hatiye kirin. Ji bo wê kê di milê xwe yê çandî de paqij maye. Belê. Ji xwe ev coxrafiya wê jî û ev di milê wê çandî de jî wisa evan hemû hiştiye wisa kurdîbîniya wisa resen. Koçer jî li wir de bi bandor in. Em bêjin eşîrên koçer a diçûn zozana û dihatin deştê. Çûn û hatinê de êdî bi çema re derbas dibûn, çiya re derbas dibûn, bi deşta re diçûn. Êdî nêçîrê derbas bûn. Nêçîrê de êdî ew zengînbûna çanda Botanê ji vê hatiye. Heya niha jî em bêjin pir eşîrên Kurda yên vê herêmê li ser koka xwe, li ser çanda xwe maye û dimînin û heya niha jî jiyan dikin. Em bêjin heya di emrê min de jî meselan salê not û çara, not û siya çara we jî ez li Bakur bûm. Wê demê xalên min ew diçûn zozana. Diçûn zozana û dihatin jî. Yanî demê dihatin xaniyê we wisa ne xaniyên wisa em bêjin pêşketî bî. Li koliga de bîn û xaniyê wisa kevira çêkirî. Demekî bû hema mueqet bû bi erebî dibêjin. Ji bo yekê me hinekî jiyana koçerî jiyan kiriye. Yanî tam jiyanek wisa ew ne jî ema baş e wisa hinekî me jiyan kiriye. Ji bo yekê demê em roja xwe îro dinêrin em wê demê dinêrin Em hesidin wê jiyana resen, wê jiyana xweşiya wê hebû, nekeha wê hebû, tama wê hebû. Belê rast e. Bê pêşketin nabe jî lê herî mirov vedigere tiyêk folklorê xwe yê, tiyê jiyana xwe yî xwerû ye ew kurdayetiya me yî resen ya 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 bav û kalan. Ha ji bo yekê folklorê me hinekî ma ma baş bû. Yanî dengbêjan jî rola xwe lîst di vê di vî warî de hem jî çi di warê Çîrokên berê de, serpêhatiyên berê de, hem jî çanda me. Em ê hana hîn jî jî mê li ser biaxivin jî. Ew em bêjin rengên strana, rengên dîlana. Niha tu bê dîlanên herêma Botanê bi dehan dîlanê wê hene. Rast e. Her dîlanekî stranên li ser hatine gotin heye. Rast e. Em bêjin hinek dîlan temsîla şer dike. Yanî bablekan em bêjin mesela. Qismek xwe dî mirî, qismek xwe dî mirî ew diçin. Beramberî hev. Ew diçe şûnde tê ve diçe êrîş dike. Ew demê zivir ew êrîş dike. Yanî tu dêna xwe bidî dîlanên herêma Botanê. Şanoyî. Eyn şanoyî. Yanî rengên stranê we jî êdî wisa ne. Em bêjin mesela koçerî heye. Wek koçerî giranî bi navincî heye. Em bêjin dugavî heye, sêgavî heye, feqe heye. Em bêjin tilya heye. Bazilo heye, bablekan heye. Hema çi çi çeşîtê ew bixwazî heye. Çiqasî de folklorê me dewlemend e û hunera me jî zengîn û dewlemend e. Ev qasî jî îro mêvanê me jî li ber dilê me ezîz e ew xortê nevalê me jî Îmad û hem jî Muaz bi rastî wilo Çiqasî îro sar e derve yanî pileyên germayî îro ez bawer im sifir e lê ana di hundirê vê stûdyoyê de bi germaya stranê xwe û hestê xwe şevêrka me li vê stûdyoyê germ kirine. Bi rastî gelek kêfxweş im îro. Ka em tiştekî din ji we bibîzin mamoste? Min e bê we çi hazir kiriye? Mamoste îro te çi hazir kir? Koçer em dengbêjî gibêjin. Aha baş e bibîzin xweş e. Koçeran barkê. Ştime li wara. Dilê min qêrîne gazî dike dibe kala heware. Û ez mam bê xuda bê heval û girê. Bav ser milê xwe yê barê derdan û kulan Mere girt û meşiyam ketî dûrê çeman. Ax dil û navê miheliya Xwedê rih li min nemay. Ax çavê min ziwa bû. Ji girîna li min ema daê. Xwedê weş te çitir zanê. Tu xweziya vî dilî. Dilê min dibest te ji bîr nake. Em Xwedê tu ji min xirabtir î. Ay çavê min ziwa bû. Ji girî nav li min e ma daye. Spas. Deng li dinê bê û hest her hebên û sax bên. Çiqas dengekî xweş û stranên xweş wisa edaek xweş. Îro tam kurdî, tembûr, bilûr û dengbêjî Yanî şevêrka me kurdî sedsedî ez bawer im. Hûn sax bin. Spas. Wek mamosta Muas gotî ruhê te jî ruhekî. Tu here bê hûn here bên spas ji bo we. Wellahî hazirbûna we îro geşbûnek da min. Spas ji bo we gelek memnûn im. Gelek name ji we re tên ji xwe kekê Navî Rût, Rûto ez bawer im me baş xwend. Dibêje xwezî yanî pirsa wî dibêje xwezî devera sînorê devera koçeran Mamoste Xalid ji me re bide diyar kirin. Înşallah em ê wê jî bipirsin. Kekê Baran jî gelek silava ji bo ekîba muzîkê jî dişîne. Bavê Zinar jî gelekî ji we razî. Gelek silav ji we re tên bi rastî bila kes dilê xwe negire. Hin name diçin jî ha yanî lêborînê ji we dixwazim. Silavê me ji çi kesî ku ana namarê dike. Hêviya me ku ev bername bi dilê we be yanî. Êm ez dibêjim ez destûra we nadim hetanî ku ew newestin îro. Îro ketine em ew qezenc kirine ketine zeftê de em dixwazin ji wan têr bibin dengbêjiya xweş û stranê xweş û dengê xweş jî. Baran jî dibêje ji Cizîra Botan bawer im silav ji we re dişandin. Baran. Paşnav wî jî ez nizam nema tê bîra min. Silav ji bo we tev dar jî kesên ku ji ku bin û li me temaşe dikin silavên mamoste Xalid Dêrik hem jî li ser bilûrê Muaz û kekê Îman jî li ser tembûrê jî ev grûpa xweş strana ji bo we rê dikin hêvîm ku bi dilê we be. Mamoste devera koçera ta pirsa ku kir nizam heger wilo gundê wan. Wek sinûrê coxrafiya herêma koçera em bêjin. Niha tu çi Girbalat Herêma Dêrigê ji xwe zaten yanî em koçerên herêma Dêrigê yan koçerên giştî dibêjin. Ez ê ez ê hinek dixwazim ji bo hinek agahiyê li ser koçera giştî jî bidim. Sinûrê herêma Dêrigê koçera ji Girbalat bigire. Girbalat li ser sinûre Sêmalga ye. Wisa were Gundê Elîgamêş heye, Elîgamêş heye dîsa diçe Zorava heye, wire Melemerzê heye û wisa were. Ev giş sînordaşê avê ne, ava mezin in, ne? A wisa av dikeve vî aliyê, ev ji avê dest pê dike wisa tê. Belê. Aliyê me de tê. Belê. Aliyê rojava ve tê. Were Qereçox, ji Qereçox biçe êdî Tapkê, Besa Sûs û wisa biçe Girzîro, wisa biçe êdî Girasor û Sêgira heye. Sêgira Sor vî alî min Sêgira heye û ji Sêgira êdî berê xwe bide aliyê Sewêdiyê ve. Sewêdiyê diçe Quldîman û Quldîman jî êdî wisa diçe ser sînor. Quldîman digihê Tawusê, Tawus Welîd, Me'ber Welîd ew wî alî jî koçer in. Ema li wir sînorê Rojava û Başûr e. Vêca wisa jî êdî aliyê sînor de jî were. Em bijîn wisa biçe êdî berê xwe bide avê. Biçe Quldîman me got heye, Tilxenzîr heye, Kelhê heye, Girgê Hêwil heye êdî sînorê wê re derbas dibe diçe Banê Şikeftê û Banê Şikeftê diçe Girasor wisa dîsa digihê Girbalat. Ev wisa me sînorê giştî got. Baş e. Ji avê dest pê kir wisa hat rojava wisa dest pê kir. Ev sînorê ev herêma koçera li Dêrikê de ev herêm koçera. Ji xwe xwezaya Kurdistanê bi çemê xwe û bi ava xwe û bi çiyayên xwe û bi deşt û newal û zozan û yanî li tiştê ku li Kurdistanê heye ez bawer im li her deverê tune yanî her Qunaxek ji bilindbûnê navê wê heye yanî hetanî evaya jî ev biaxivin demek dirêj ye dê. Agahiyê dî jî bidim ser koçera herêma Botanê de koçer çawa ne? Em bêjin koçer eşîrên koçera hene. Mesela Botanê de federasyonê eşîra hene. Rast. Wek tu bêjî 10 eşîr, şeş eşîr, pênc eşîr xwe dikin yek ev wek federasyon. Wek pişt piştgirî hev dikin. Şaristanî bû belê. Rast e. Em bêjin Botanê de Çoxsora hene. Çoxsora Botanê de mesela ji Mîra, Garisa, Aliga, Sora di Dêra. Ev ji we re dibêjin Federasyona Çoxsora. Ev di herêma Botanê de ne. Ev dikaribî hema di Cizîrê û herêma Cizîrê de ne. Û Şilit hene. Şilit jî êdî Teyan e, Kiçan e, Batiyan e, Mîsareşan e û Xêrigan e. Ev jî Federasyona Şilit jê re dibêjin. Ev ev her du federasyonên he, her du eşîrên he li bêtirî xwe di milê Botanê de bandor in. Bi hêjmarê hêjmarên nişteciyê we, gundên we, eyên we. Ev yên herî dikarî bêjî di wir de resen. Mesela em bêjin di Botanê de eşîrên dî jî koçer hene mesela. Hacî Beyra hene mesela em bêjin ew jî spêrtî ne, goya ne. Hewêra jî dibêjin û ez barim eşîrek dî heye nizana vê. Ew jî çar sê çar eşîr in. Ev jî di Şemmeran tune bû li Şemmeran na. Ne tune ne. Ev di herêma na Botan heya Gev Hekarya wê herêmê. Yani navbera wê wir de ne. A Şirnex Şirnexî ne. Şirnexî Şirnexî ne û Goya ne û Spêrtiya ne û Hewêra ne. Ev jî Hecî Beyra ji xwe re dibêjin. Di milê Gev di milê Hekarya de em bêjin eşîrê ew hene. Ertûşa hene. Ew ji 12 eşîr in. Ertûş ji 12 eşîr in, ew ji federasyona we hene. Êdî ew Zêwga ne, Giravî ne, nizanim pir eşîr in. Pir eşîr in, rast e. Navê min Ew tev milê bakur de ji xwe li wir in. Ew jî koçer in. Ema em bêjin wisa yek koçertiya resenî dikin ev in teqrîben dikarî bêjî. Herêma koçera de eşîrên dî jî hene, eşîrên cuda jî hene ema ew ne koçer in, ew jî meseln Botan e, êdî di herêma Botanê de dimînin, Gabarî ne ew in, ema yê koçerê ev in. Çiqasî mêvanê me yanî zengînbûnek da xeleka me, ne tenê dengbêj e, ne tenê stranbêj e, ne tenê sazbend e jî hem jî kulturê herem, hem jî dîrokê herema. Em karin bêjin dilê Kurdistanê ji ji hêla ji hêla sînor ve ha em bêjin. Hûn her hebin mamosta Xalid. Kerem bike ez bawer bî ew ew koçer êdî li Rojava hene, li Başûr hene û li Bakur piştî ew Cumhuriya Tirkiye hat avakirin êdî sînor hat sînorê Tîfaqê Sakî êdî wir de hat parçekirin hinek koçer li vir man yên dihatin meselen diçûn zozana dihatin deştê heya Şengalê jî diçûn. Êdî ew koçer ne qismek mezin li vir man meselen ew ji va eşîran e. Eyn ji va eşîran li vir mane. Hinek li Başûr mane û ji xwe qismê zêde jî li Bakur mane. Êdî ew parçebûnek navbera Kurdistanê de çêbû her yek li cihekî man. Em her yek li ser axa mane. Berê rast e. Dest xweş ser van agahiyan em hîn jî dixwazin tiştekî dî ji we bibihîzin. Ka bê we çi hazir kiriye em lê guhdar bikin. Me çi hazir kiriye? Ez hevalê Îmadê Seqlanî. Nabe ez vê tembûrê didim te. Aha. Kerem bikin. Hevalê Îmad dirêje bi tê re bêje. Ah baş e. Demkê xweş kokê sêva tişe. Dengê we her hebî, destê we jî sax bin, hestê we jî her hebin. Xweş bû ji stranên ku ez jê hez dikim bi rastiyê nekim. Miqame wê xwe jî û hem jî gotinê xwe jî. Dest sax bin Heymad û Muaz û ji xwe. Eger Hacî jî li vir bo me îşê pir xweş bike. Erê erê rojekî di jî hey hey mamoste Hacî jî em wî dikin mêvan ez bawer im niha li me temaşe dike jî rojekî ew jî hazir dibe û roj pir in te dî gotinên berê hene dibêjin yê ku diz bê şevê reş pir in. Di rojên bê de programên din jî hebe înşallah şêwazê programên din jî wê hebin. Em me dixwest ku lo programekî dengbêjî û lo rûniştin tev di bavê ji ber hev stranên bav û kalan yên herema we jî Em bibîzin înşallah rojekê ew jî hazir bin. Ji bo ez agahiyekî bidim Kerem bikin, belê kerem bikin. Awa te re ez bêjim. Niha ekîbekî me heye heval Şêrû Hindê û Mehmûd Berazî û Brahîm Feqe. Belê. Evana projeyekî we heye di herêma Koçera niha dest pê ez jî di nav de me nava de me. Di herêma Koçera em me navendek ava kiriye, navenda lêkolîn, kevnetor û keletor. Her hebin walla baş e. Êdî karê me li wir em ê êdî di herêma Koçera de em ê êdî wek xelegên wek tu bijî kurtefilm yan jî tu bijî roportaj em êdî li ser meselen tiştên çandî yên herêma Koçera em bêjin meselen Destar e, em bêjin tevn e, meşk e, ev konê koçerî ye, êdî ev hiriya pez çawa çêdibe, êdî ev lîstûgên koçera kurda berê çawa çêbûye. Êdî li ser van her em ê bikin xelek xelek, her yekî xelekî meselen em ê em bêjin meşkî em ê meselen meşk ji çi çêdibe, çi çêdike, çi û çi çêdike, çi wextê salê tê çêkirin, li ser meşkê mesela em bêjin stranên li ser meşkê. Em ê li ser wê meşkê bêjin. Hem dîmen hem ew em bikin, em ê bikin roportaj wek 12 deqe, 15 deqe em bidin televîzyonê. Êdî xelekên wisa em ê sed xelek di bernameyê me de ne em çêkin û cudayî wê mesela em bêjin dengbêjên herêmê em ê wa bînin êdî bi we re şevbihêrka çêkin wek te got. Em ê şevbihêrka çêkin, em ê êdî wa Dengbêja bînin çi çi dengbêjiyê heyî meselen me got çeşîtên dengbêjiyê hene. Hem em ê qeyd bikin wek arşîf em bigirin hem belge hem dîmen em ê qeyd bikin. Êdî li ser vê em ê çend endama jî peyda bikin em perwerde bikin li ser dengbêjiya vê herêmê. Êdî em ê perwerdê jî bidin dest pê kirin û hem jî wa berhemên heyî dengbêjiya heyî em ê hemû jî biparêzin arşîv bikin û êdî li ser wê karek wisa yanî hundirê hundirê vê hefteyê em dest pê dikin karê xwe. Wellahî karekî pîroz e, cihê şanaziyê ye û bejna xwe li ber vî karî tewînin. Hêjayî ku hunera me yanî yanî tiştekî wisa jêr çêbibe û dengbêjên wek ku te got yanî nifşên bi dû de yanî jê bigirin bila ew veqetandin çênebe di navbera nifşên cîl em bêjin bê winda bibin yan jî stranê xwe jî nema bibêjin. Gavek pîroz e û hem jî bê belge yanî bibin tewsîqkirin ev dengbêjana Emrekî dirêj wê rojek bê ku yanî tu nebin di nav me de jî û ew xalên ku te gotin jî bi rastî silavê me ji bo wê grûpê tev dijî. Înşallah karekî serkeftî bijî û wê him hem jî wê wê yanî hezkirî bijî bêguman. Em zêde gotinan em naxwazin biaxivin lê bêhtir em dixwazin strana jo bibîzin. Ka hûn ê çî ji bo guhdar û temaşevanan bêjin em Em ê kêf xweş bin. Baş e ez. Tê. Loreşo. Loreşo ez maykê ji te re tînim. Tê wê bixî an erebanê an tembûr. Ez ji te re maykê tînim. Tamam tamam. Tamam. Tê tê lê bide mamoste. No ne. Tamam baş. Şo hêlî li ber hêlî wey gidiyo malo hêlî li ber hêlî Oy reşo hêlî li ber hêlî wey gidiyo malo hêlî li ber hêlî Oy reşo şivana pez daye bêrî wey gidiyo malo şivana pez daye bêrî. O. reşo ya te dibê wa li mala mêrî wey gidiyo malo ya te dibê wa li mala mêrî. O ereşo taviya baranê wey gidiyo malo taviya baranê. O ereşo reşan dol deşta dibanê wey gidiyo malo reşan dol deşta dibanê. O ereşo ya te dibê wa li vê eywanê wey gidiyo malo ya te dibê wa li vê eywanê. O ereşo qaza qelandî wey gidiyo malo qaza qelandî. O ereşo dora bajarî gerandî wey gidiyo malo dora bajarî gerandî. O ereşo pez mama dod mam revandî wey gidiyo malo pez mama dod mam revandî. Hoy cerew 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 kanê cer hew kanê cer Hoy cerew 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 meşkê cer Hoy cerew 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 kanê cer hew kanê cer Hoy cerew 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 meşkê cer. Hejî panîrê terew kanê cer hew kanê cer Hejî panîrê terew meşkê cer Hejî panîrê terew kanê cer hew kanê cer Hejî panîrê terew meşkê cer. Ew bara xêr û şer ew kanê cer hew kanê cer Ew bara xêr û şer ew meşkê cer Ew bara xêr û şer ew kanê cer hew kanê cer Ew bara xêr û şer ew meşkê cer. Spas. Spas ji bo we destê we sax be. Ji xwe şêwazê govenda jî cuda ne jî ev jî ez bawer im li ser dîlan dibî jî yanî erê cil û bergên kurdî û dîlanekî cuda yî ev jî destê we sax be ji hemû cureyan yanî em jî bêjin stranên ku bi ritim bûn stranên ku hinekî ji hemû cureyên stranên îro dengbêjê me Û mêvanê me jî ji stran ji we re gotin, Ê me mijê têr nabin. Nizam hêdî hêdî ber bi dawiya programê diçin. Ji Dêrikê hetanî vir ez dibêjim hûn ser sera û ser çava hatine. Ez ji bi xwe re wilo hilma kurdayetiyê bi xwe re anîne. Bêhna çiyê û avê û deşt û bêhna her her tiştê xweş bi xwe re anîne. Destê wan sax be, bi xêrhatina wa dikim. Her ku Em digihêjin dawiya programê jî di lê em dibêjin em ji we têr nabin. Ka nizam eger temaşevan tiştek xwestibin car caran mêvan ku mirov jê piştrast be yanî mêvan jî tiştekî dixwazin em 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 wek dibêjin bi şarezayî em ji we dixwazin. Mamoste em kontrol nizanim dema me çiqas mayê hûn dikarin ji me re bibêjin. Temam. Baş wayî dibêjî dem bi we re yê. Hem hem bi temaşevanên me jî jimara wan bilind dibin. Xwedê ez dibêjim em destûrê nadin wan. Ez jî cem xwe zê demê zêde bikim zê wan bosînim îro. Ka hinekî dijî ku tiştin balkêş di bala te de mabin tu dixwazî ji li ser beşê xwe û karê xwe jî bibêje. Yanî di vê dema dawî di gelek Stran we tomar kirin. Hem jî wek te got hin jî yên koma cûdî di û hem jî yên bi tenayî. Lê berî ku ez pirsa xwe vê jî bikim bi rastî me behsa mamoste Hacî jî kir. Dema ku ez mamoste Xalid û Hacî jî bi hev re dibînim Erdewan û Ayaz tên bîra min. Yanî bi rastî wilo du hunermendên şêrîn rêhevalê hev. Ku wek heval cêwiyan im çi ne ku bevre karê wa jî timî bevre yî. Viya serkeftinê ji we re jî dixwazim. Hûn dikarin li ser karê xwe jî biaxivin. Hemîn Ez jî dîsa te behsa hewcî kir. Silavê xwe jî re dişînim. Rastî jî çi kom bi, çi du heval bin yên dengbêj bi, çi em bêjin grûb bi, sedemên serkeftinê wê û pêşkeftinê wê û bikaribe hunerek xweş bide destpêkê ruh, hezkirin. Ruh hebe û hezkirin hebe êdî ji xwe çanda me zengîn e. Êdî mirov bi hev re bikaribe tiştên xweş biafirîne û tiştên xweş ji gelê xwe re bêje. Naye ku me cudî wisa hinekî di wî mirî de hezkirin heye, em haş hev hene û bi hev re demê diçin em bêjin şahiyekî an jî diçin ser mesreh wî milî de ji xwe bawerî û hezkirin û dihêle em serkeftî bî wisa çênabe em bêjin kêmayî kêmayî her kesî çêdibe ew pir muhim e yê me wek kom ji xwe Berhemên nuh me vê dawiyê çêkirin. Hevalên jin taybet berhemek xwe nuh çêkirin girêdayî we û berî wê jî berhemên me hatin avakirin li ser Şehîd Bedran me yek çêkir, li ser Kevneşûpya PKK me hinek stranê me hene. Niha jî hedefê me dîsa jî em êdî Stranên demê pêş jî yên kevneşopî em hinek li ser kar dikin em hevalên jin taybet mesela em bêjin heval Eyşê heye, heval Haystan heye, heval Rozelîn heye, heval Rewşen heye. Ev ên he me wisa nav xwe de me wisa ma re nîqaşek kiriye her yek mesela Eyşê dengbêjî herêma Botanê bêje, Haystan yê Serhedê bêje, Rewşen yê Mardînê bêje, Rozelîn yê şoreşgerî êdî. Êdî wisa me wisa ewek nav xwe de hezkirinê we jî wisa ne. Yanî mêlê we jî li ser vî şêweyê strana de diçe û me jî ew di wî mirî de destekî dane. Me gotiye temam e û ser wî esasî mû bikaribe meselen hemû herêmên Kurdistanê di hunera xwe de bide îfadekirin wê baş be. Yanî xebatê me li ser wê esasî tê meşandin û ji xwe ez û Hacî jî em êdî yên herêmê ne. Êdî bêtirî xwe milê Botanê. Hacî hinekî milê Bahdîna jî. Milê Bahdîna jî hunera Hacî di wî milî de ew wî heye, îmkanî wî heye. Êdî wisa komekî renge reng. Renge reng bi wisa serkeftî jî bi nêrîna min. Yanî ez sedemên serkeftina me ev in. Ev hezkirin e, ev ruh e, ev Hemû herêmên Kurdistanê mû bikaribe efade bike baş be û hevalên me yên muzîsyen jî rastî jî spasî ji bo hevalên xwe dibêje. Hevalên Muaz jî, hevalê Îmad jî, Mihsin e. Êdî evên he texsîr nakin milê Erdelan e, êdî dilgeş e. Yanî Dilçekî paqij û sa xweş, rehekî xweş lê Her hevalekî gor îmkanê xwe, gor derfetê xwe bi komê re dibin alîkar. Em heyat dawî jî em hewl bidin hevalê xwe meselen bi we re alîkar bin ji bo ku koma me timî ser linga bimîne. Baş e. Em ê tiştekî dijî we bibîzin û pirsa dawî zê jî we bikim ê stranekî dijî bibîzin. Yanî niha du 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 tişt mane di rêzê de ya ji çi tûrkê we yî hebûn bixwazin îro bêjin dem Em ê dengbêjîkî bêjin zevengê ez bêjim rê bide me û piştî wê ji xwe heval Îmad hazir kiriye. Mayk jî hazir e û Hema rê teslîm bide me ez ê ew biçim. Zivingê heya ve zivingê lalo. De agirê xwe de bigir mala xwe dî vê tifingê De belkî ma wî zeran û ez ê va şera giran im Ji keyfa dilê min û te re xavî tuxmê lingê soro De bila xwe dê xirabikî mala Eliyê Cazo Bi şarê meymo derbika lê dabû Nemetê Sêlê De kekê min ê bavê Hesin û Şadî Gulî sora qav serê heylê. Keka bira îro serê sê şevan û sê rojan a lê lê birîna vî xwe ji mêrî kire tayê vê bêjingê yê soro. Dera be nemol min emeto, nemol min emeto de topa xwedê li darê rimê keto, Eliyê Cazo bi şarê meymo. Xweşên û gişêna darê rima min şêrê Xwedê û wey ma xwîlo ma heveto. Lê ele dilê me evdalê Xwedê sêlek sêle sinî lala. De agirê Xwedê û de bigirî serê heta bigirî binî saro. De bila Xwedê xira bikî mala Eliyê Cazo bi şarê Meymo derbeka lê dabû Nehmetê Sêlê de kekê min ê bavê Hesin û Şadî Gulî Sara Qabis serê Heylê. Keka birayê ro serê sê şevan a sê rojan a lê lê serê vî xweşmêrî li ser tina tenîçka nasekine ê soro. Derave nemol min nemeto nemol min nemeto de topa xwedê li darê rimê keto Eliyê cazo bişarê meymo. Xweşên û guşêna darê rima min şêrê Xwedê ye û wey ma qilo ma veto. De wey la la wey la wey la la wey la wey la la wey la bila ji xêra Xwedê ra wezê va ma tavîkî reşî baranî vê reşişî. De wezê va ma tavîkî reşî baranî vê reşişî. De min ê reşan dalxan û belêxana li çavê mamoşê li derba Bidlîsê li konê Rizimaxa. Li stûna navê berf û badirê xwe bavêta çok bi çokê xemre bîna sarê xeme weylaw. Ez ê hingê li ber serê birînê birîndarê xwe setkinêm pirsa halatê birînê vî xweşmêrî jê dikêm egîde xweşmêrê ji keyfa dilê min û te re nayê rayê. Ehlê navê şana Elyanê kî de tê şey ê swaro. Ez çi bikim egîd û xweşmêr mala bavê min e mane lê. La weyla la weyla weyla la weyla bila ji xêra Xwedê re. Ez ê va ma tavê gîre jî baranî vê teyrokê De min ê reşan dalxan û belê xana Li çavê mamûşî li derba Bidlîsî Li konê rizim axa û li stûna navê berf û badirê xwe bavêta çok bi çokê Xemre bîna sarê xeme weylaw Ez ê hingê çi bikim birînê birîndarê xelkê alemê Bi sal û bi mehane ye şenge sarê mala bavê mêxsîra Xwedê Heylê tenê namînê şevorokê ê saro Ez çê bikim egîd û xweş mêr mala bavê min e mane lê Spas. Deng li dinê bê, deng li dinê bê. Bawer bik hetanî sibê di van siranan bêjin em jê têr nabin. Gelek xweş bû. Gelekî we xweş got. Destê we jî sax be Îmad û Muaz jî kekên delal. Pirsa dawî zê ji mamoste Xal bikim jî û ji xwe pişt re me bi stranekê bi dawî bikin. Car caran di yanî di hevpeyvînên hunermendan yan yan bêjin nê Kurda di nav Kurda de ev pirs nayê kirin dibêjin mesela filan hunermend tu bi çi hatî naskirin yanî biborin îca wekû Hacî bi Şervano hatî naskirin em bêjin Xalid bi çi hatî naskirin biborin belkî eger ev pirs jî te xwe bi çi te xwe çi nêzî xwe dît te xwe bi çi dît. Ji xwe min piçûkatiya xwe de Dengbêjî guhdar dikir, min jê hez dikir jî. Ema min wisa tiştek wisa pir bandor li min bike, zêde wisa ez piçûk jî bûm li min nekir. Dengê Xelîl Xemgîn ez pê dengê wî rabûm. Yanî min dengê wî ji xwe re kir hedef û ez pê derbasî hunerê bûm. Yê pê hatim naskirin jî êdî bêtirî xwe di herêma Botan e ha. Ji ber ku klîba min ya yekemîn min li ser deşta Silûpya çêkir. Girê Çûliya li ser hevalek şehîd bû ser Şehîd Sadiq. Min ew klîb çêkir destana Silûpî. Ez wê hinekî hatim naskirin di herêma Botanê de. Wek dî vê dawiyê jî dî berhemên me çêbûn bi komê re. Berhemê yek felaket im. Ew felaket im jî êdî hinekî ew bandora wê jî hebû. Û ema yê ku hişt ez ser bikevim. Hişt ku ez pêş bikevim. Yek jî koma Cûdî ye û koma Şehîda ye. Ew ê hişt ez ku ez rastî jî ez niha dikarim dev ji her tiştî berdim em nika dev ji koma Cûdî berdim. Ew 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 êdî riya min nîşan da û riya min vekir û li ser wê dewam dikim. Bi rastî hetanî çi astê û wefadar e ji ji koma Cûdî re. Di riya programa ji xwe Milk û Saman û Êzgeha Bûyer silamê me ji Rêveberî û endamên Koma Cûdî ev karê wan pîroz yek bi yek ji silavê me ji wan re hene. Em xatir ji we dixwazin piştrî ku ez xatir ji we bixwazim ez maykê didim mamosta ew ka çi dibêje ji we re çi diyarî we dike. Spas ji we re ji bo guhdarkirina we. Em hêvîm ku wilo mêvanên sivik bûn di şevbêrkê we de. Xelkê li hundirê Rojava, xelkê li dervî Rojava jî. Bernama Milk û Saman heftane ye ji xwe Mêvan jî hazir dibin. Spas ji bo her du hevkarê min Arîno Palo, Hîloz Elî jî, mamoste Îmad li ser tembûrê û hem jî kekê Muaz jî li ser bilûrê jî destxweşiya wan dikim. Ji Dêrikê hetanî vir hûn ser serê min ser çavê min hatin. Hem jî Xalid Dêrik dengbêj û hunermendê delal ez ji Spasiya te dikim. Ez ê niha standê jî ji te re hazir bikim. Yê min ez xatir ji we dixwazim ka bê wê mamoste çi axaftinê ji we re bêje. Ez maykê ji we re hazir dikim û em xatir ji we dixwazim. Em jî pir keyfxweş bûn. Îro em bûn mêvanê bernama we. Bi rastî jî Radyo we bûyer hem tê şopandin û hem tê hezkirin. Em keyfxweş bû em bûn mêvanê vê radyoyê û bernama te taybet bernameyekî hêja ye û serkeftinê ji bo bernameyê te dixwazim û destxweşiyê li xebatkarên we dikim yek yek hêviya serkeftinê ji bo we û bernameyê we û destxweşiyê li hevalên xwe jî dikim yên muzîsyen. Erê wellahî kerem kir. Cizîre Cizîre memane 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 Cizîre Cizîre zeryê werdîlanê Cizîre Cizîre memane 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 Cizîre Cizîre zeryê werdîlanê. Cihê bega û mîre memane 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 Cihê bega û mîre zeryê werdîlanê Cihê bega û mîre memane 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 Cihê bega û mîre zeryê werdîlanê. Cizîr berê sor e memane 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 Cizîr berê sor e zeryê werdîlanê Cizîr berê sor e memane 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 Cizîr berê sor e zeryê werdîlanê. Beşko ji dorman dora memane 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 Beşko ji dorman dora zeryê werdîlanê Lê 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 narê lê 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 narê lê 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 narê Narîn kubarê zozanê mala bavê narîna min didone wey Dewezê destê narîna xwe bigirim birevînim bila kes nizane ez û mihba dilê xwe li kî ne. Heger xelkê pirsî gund çi ye vê done wey Demê bêjin em xwişk û birayê hevdû ne. Heger ku çima şiklê we neke hevê done Demê bêjim babê me yeke dayikê me didone Lê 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 narê Lê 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 narê Lê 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 narê Hay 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 lakinê lê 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 mala min ê way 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 lakinê lê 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 emrê min ê way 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 lakinê lê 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 mala min ê way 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 lakinê lê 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 emrê min ê way way. Reş rohana lê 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 av li binê way way Pak rohana lê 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 av li binê way way We serkinê lê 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 têm kuştinê way way We serkinê lê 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 têm kuştinê way way. Ay lakinê lê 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 ji mal kêrîvan way way Hay lakinê lê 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 ji mal kêrîvan way way Zêro zî ve lê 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 bi enya spî ve way way Zêro zî ve lê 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 bi enya spî ve way way Mêr xulamê lê lê bi xezîro tî ve way way Mêr xulamê lê lê bi xezîro tî ve way way. Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê edûlê Eyşa lê lê wayê Ereba em dilê were te. Qurban ava çemê Diyarbekir.